Hareketa Zimanê Kurdî destê rêveberiya xwe ragihand li ser Rûdawê. Logoya Hareketa Zimanê Kurdî Hewlêr li Rûdaw. Hareketa Zimanê Kurdî Hezkurd daxuyaniyeke di desteya rêveberiya xwe aşkere kir û ragihand mafê Kurdan yên zimên li ser bîngeha mafên pirzimanî mafekî rewa ye û nîşaneya rengê demokrasiyê ye û li gorî yasayên dewletên yekgirtî jî mafekî xwezayî û rewa ye. Hezkurd dibêje nasîna mafê Zimanê Kurdî ku li Tirkiyeyê ji aliyê bi milyonan Kurd ve tê axaftin dê nebe sedema perçebûnê berava jî wê yekê dê bibe sedema pêkvejiyanê û xurtkirina bîngeha demokrasiyê. Di daxuyaniyê de tê gotin Hareketa Zimanê Kurdî înîsyatîvek sivîl û rewa ye û li dijî hemî cûreyên tundîtiyê ye û li ser bîngeha yasayî û hiqûqê hatiye avakirin. Daxwaza perwerdeyê bi zimanê Kurdî dike. Hareketa Zimanê Kurdî bang li hemû destgehên netewî û navnetewî, hemû hunermendên aktîvîst û zaneyan, hemû kesayetên mafperest dike ku piştgiriya wan bikin û dibêjin em dixwazin bêzanîn ev rêya ku medaya li pêş xwe heger serbikeve dê bibe sedema aramî, aştî û jiyaneke dadmendî. Hareketa Zimanê Kurdî roja yekşem 6 îlonê 2020 di konferanseka rojnamevanî de li bajarê Amedê yên Bakurê Kurdistanê bi fermî damezranda xwe ragihandibû. Li gor daxuyaniyê rêveberiya Hareketa Zimanê Kurdî ji van kesan pêk tê. Naveraka daxuyanî Hezkurd bi vî awayî ye. Ji bo rêyagiştî ya rêzdar û endamên çapemeniyê hêja, em îro bi saya çapemeniya hedkar ragihandina rêveberiya hareketa sivîl û rewa ya Hareketa Zimanê Kurdî Hezkurd pêk tînin. Tê zanîn ku cîhana îroyîn de bişaftina çandî û zimanî nekokiyên di nava civatê de kurttir û mezintir dike. Mafê Kurdan yên zimên li ser bîngeha mafên pirzimanî mafekî rewa ye û nîşaneya rengê demokrasiyê ye û li gorî yasayên dewletên yekgirtî jî mafekî xwezayî û rewa ye. Li ser vê bingehê, nasîna mafê Zimanê Kurdî ku li Tirkiyeyê ji aliyê bi milyonan Kurd ve tê axaftin dê nebe sedema perçebûna berava jî wê yekê dê bibe sedema pêkvejiyanê û xurtkirina bîngeha demokrasiyê. Hareketa Zimanê Kurdî înîsyatîvek sivîl û rewa ye û li dijî hemû cûreyên tundîtiyê ye û li ser bîngeha yasayî hiqûqî hatiye avakirin. Daxwaza perwerdeya bi zimanê Kurdî dike. Hezkurd bi hemî çîniyên civakî pêk tê û li ser hemî partî û rêxistinên siyasî raye. Ta armanca wê ya siyasî îdeolojîk nîne û xizmeta ti îdeolojiyan jî nake. Hezkurd hareketeke medenî, rewa û çandî ye. Bi xwebexşan ango dildaran pêk tê. Armancên Hezkurdê fermîbûna zimanê Kurdî, perwerdeyên bi zimanê Kurdî û vegerîna navên Kurdî yên çandî û erdnîgarî. Em wek Hareketa Zimanê Kurdî bang li hemû destgehên netewî û navnetewî, bang li hemû hunermendên aktîvîst û zaneyan, bang li hemû kesayetên mafperest dikin ku di vê rêyê rewa de piştgiriya me bikin. Em dixwazin bêzanîn ev rêya ku medaya li pêş xwe heger serbikeve dê bibe sedema aramî, aştî û jiyaneke dadmendî. Ji bo rêya giştî radigihînin. Hareketa Zimanê Kurdî.